Kî were bîrê min. Baş e. Wê demê çima tu naçî li welat bi cî nabî? Ne tema me got, Gezdê em herin dêkê zoriyo divê no. Divê qiçikê min li vir in. Dikar yar e. Enorm ji em qiçiko. Bi te re nayê yanî? No. Êdî ez jî mecbûr e ez dimînim ecem. Tu jî tu herî li wê derê bi te rê çêkî. Xalê Cim, kesekî bi tecrûbeyî salên dûr û dirêj li vir î, te 30 salî zêdetir kar kiriye, te gelek kes dîtine, te pir êş kişandiye, êşa ziman, êşa dîtina kar, îqame, dûrbûna ji nas û dostan, dûrbûna ji welat, yanî ev hemû hemû dikevin ser hev dibin êş ji bo însanekî, dibin Erê lê. zor û zehmetî. Te bi çavê xwe ev tişt hemû dîtine. Belê. Tu pir pê êşiyayê jî. Belê. Ji bo kesên ku nû dixwazin werin vir çi dibêjî? Wellehî ji demekî dûr û dirêj pir camêran ji min re berê dinivîst lê min ji wan re dinivîst min digot werin. Belê. Em gihîştine hidûdekî, sînorekî, min digot bên. Ê dû ge tu bê were jî em ke werin tu bê mê jî em ke werin. Ê bi dû ge hûn wer zanin xêr e hûn me re dibêjin. Çingî ge tu hatiye vir belkî tu karekî bikî tu fêdakê li xwe bikî. Ge tu hatî te fêde nekir. Û hev karî ge tu ge li vir bikî tu li welatî xwe bikî tê ji vir çêtir biîşî. Ne weke berê. No, no. Li çarşê digir tu çi dixwazî? Şixul, were. Niha zêdetirî 4 milyon însan li Almanya bêkar in. Yanê Alman jî bereket vêrsin yanê ha xwe se milet xwedî dikine. Xalê Cem dema tu hatî te qet yanî te texmîn dikir rojekê ewqas salên dûr û dirêj li vir bimînî? Bawer bike te tiştek kire fikrê xwe tê bi ser bikî. Wextê ez hatim li rêkê girtin, em girtin li pozê xistin got nabe tu têkevî. Ez çûme Sûriyê û li Sûriyê demekê mam û we pelke min hil kir çek kir û dîsa ez hatim. Eger tu wê demê bihat te bizaniba ku tê 50 salî li vir bimayî tu dihatî? Wellehî dibû bihatim û dibû nedihatim jî. Yanê em hatin vê derê me bala xwe de şixul pirr e û tu ku ve derê tî dişixulî û perê te hene li welêt na ne Te başî qezenc kir di van salên kar de? Ê welle qezenc me kir bes me aqilê xwe neşixuland. Çima? Em pir tim vî şeklî daketin bes em li xwe neheyrîn. Yanê me ji malê re me kar nekir. Û tu, tu çiqasî welatparêz bî, ger tu malê xwe doxir nekî, tu nikarî tu karî di bikî. Gereke tu malê xwe doxir bikî, te doxir kir, here tu çi dikî bike. Ê me malê xwe doxir nedikir û me ke îşekî di çêkira. Ê dibe, nabe. Yanî ne hew meşîn ne hew me pere pir girtin. Pir pir. Lê me nizanî em ço pê bişixulin. Li talî ev male bi dest me de ma. Baş e ku ev mal jî dest we de. Erê. Pir kes hene bi salên dûr û dirêj li vir kar kirine malek jî bi dest wan neketiye. Na, na. Hene û pere jî pir birine. Gelek kes li van deran wenda bûne jî xalê çim. Yanî. Mişkilan jî dikin, qiçikê xwe mişkilan dikin. Hew jî ez dibînim nexweş e, ji navî kurdan re nexweş e. Bira diya Zerdeşt nebîse. Fermo. Keçikên Alman te hevaltî wan re kir nekir, tu qet nefikirî wan re bizewicî? Erê, min min keçikek nas kir. Erê. Keçik min nas kir, rûkê ez çûm ciyekî rûdnim. Erê. Min ser keçikek rûştiye, çûm kêlekê min got kalim bijar te rûnim. Got fermo rûne. Ci neyê min e. Ê min got mera pirs dike yanê çêtir e. Na got rûne. Ev rûşt deyn kir, wê deyn kir, min deyn kir. Ez ezimandime mal. Erê. Ez çûme mal, çend neqla diçûm, hew jî dihate cem min. Odaka xwe min biribû. Got min ciyek biriye ez te bike bi tenê rûn. Min got no. Min got te birê te ji xwe re birî. Ez çûme malê, dêkê bi min re got, got çima tu keçikê min re nazewicî? Ê min got çi ez keçikê te re bizewicim jinê min û qiçikê min hene. Got berde jinê û qiçika berde. Li vir qîzê min ê qîmetê te zanibe te te tonakî di. Ziman dizane, alman e. Erê. Ê min got ger jinê xwe bi qiçika ve berdim dirêj nake ez ê te jî biqewtînim. Ê got ger behdemê tî wergî tu karî tim herî werî û qîzê min abî eferim te şorê doxri kir. Ew kesên ku bi almanan re zewicîne, bi xerîban re zewicîne tu çawa dibînî Xalid? Wellahî ez dibêm li cem xwe hewt bi xerîban re dizewicin yanî ê pir ji wan a pir rehet bûne. Alman wan nabin. Mecbûr in bi dû xerîban dikevin. Û hinek jî hene rind in mesela bi kurdê me re dizewicin. Zimanî kurdî fêr dibin tu qe nizanî alman in. Xalê cim 50 sal in li vir î û 82 sal î. Belê. Xwedê emrê te temenê te dirêj bike. Zor spasî me gişt. Heta çiqas li vir dimînî? Walla heta kîja ez ke li vir bimînim. Kîja em kirine tabûtê hê me bişîn ew qilê. Xwedê neke lê nafikirî vegerî. Ê walla difikirim ez ez tim ez difikirim. Tim tim ho ez difikirim. Bes pîrekê stî me bo da, qiçika stî me bo da. Em herin qiçikê me li vir in e. Qiçik jî heta dizewicin qiçikê xwe çêdibin, qiçikê qiçika çêdibin em tim lê qiçik in. Memnûn î ji zarokên xwe? Êlo qiçik qiçik Bi dilê te ne? Qiçik dîsa gemlê xelkê biner ê me rind in. Wa dane xwendin jî zarokên xwe. Ê me konî me jê re kin. Li te dipirsin. Arê. Qîmeta te dizanin. Arê arê derin têne. Derin têne. Te dîl vê derê ew mişkile jî heye. Zarok ji mal diçin dibin 18 sal 19 sal ji mal diçin. Salê carekê tên bav û diyên xwe dibînin. Zarokên te ne wiha ne. No ne wergîne no. Zarokê min derin têne. Di mal de qet te alîkariya xanima xwe diya Zerdeşt dikî Xalid cim? Wella alikariyê heqet dêgê Zerdeşt me pir rehet kiriye. Berê mêvanê min pir bûn. Belê. Êge dihatin ji Ê ku welêt. nû dihatin îltîca bikin dihatin cem te. Dêgê zariya digot bila li cem me sê çar ro bimîne û bibe here heqî du hefta jî kirê wan û utêlê bide bila di utêlê de qewkin. Meseleyê mala pir in. Yanî me re dihesin ge em çi ne, em çi dikin, em çi nakin çêtir e. Ne yek e ne du ne. Belê. Min digot fuqara ne, tiştê xwe firotine, heta pere kom kirine hatine ve her heftakê li otêlê xew kir pere nabînin vê re. Me digot bila li cem me re. Ez zanim min ewilî hatinî bi şeş mah heft mah li cem me dima. Şerê te û xanima te li ser çi çêdibe dema ku çêdibe? Yan jî niha niha hûn şer dikin? Di mala de tim şer e. Şer tol bi tol heye. Te got erê. Şerê me li ser qiçiko ez behs dê qiçik ho dikim. Dêkê zariyo divê no sûcê te piştê qiçikê xwe digire. Ê de me ro deyn dike. Berê jî yorê me pir rehet dikir we xelkek dihat gi xwarinê dixwazin gi kincê wan pak bikî û yanî mişkile bû. Îşî min berda 50 diçûm ser hevala digerî bere çi lazim ê vane çi dikin saet dew yek dew didiya dihatime mal. Xalê cim pir kêfxweş bûm, pirsên min ev bûn û ez li te geriyam binêre min tu dîtî em li mala te bûn mîvan jî û te jî dilê xwe ji me re vekir. Bi rastî 82 salî lê maşallah hîn li ser xwe yî û hêvî dikim temenekî dirêj, siheteke baş, tenduristiyeke baş li pêşiya te bê qet êşê nebînî. Vegerî welat jî. Wellahî hew daha jî bî çêtir e. Welêt. Îmkan hebe vegerî welat jî. Tiştekî dibêjî mala te ava te em kirin mîvan. Wella ez dilxweş bûme hûn hatine. Çîçekê me deng kir, bênê me derket. Me ser miletê xwe deng kir. Em însanî bindest in û em dostê gi miletan e. Û miletî kurd pir dilsoz e û em tim ji xelkê re şixulîne. Ji xwe re me kar nekiriye. Li vê talî bi xwe dihesin ge mesele çi ye. Lê me di jînê xwe de me tim ji xelkê re kar kiriye. Spas. Spasê xweş. Gelek spas. Û ez jî dilxweş bûm bi hatinê we. Belê. Belê temaşevanên hêja hêvî dikim we demeke xweş li gel me derbas kiribe heta careke din ji programeke din ji programên ezmûn her şad û bextewar bin. Êvar baş.